Dem baş xwendekarên hêja û delal û çawa ne? Ez bêvim û tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar. Zarokên hêja û delal, em ê niha îro dest bi waneke nû bikin, navê waneya me jî Min li cejnê çi kir? Zarokên hêja û delal, gelek cejn li cem me hene. Cejnê me ê me û me ê me û êzîdiyan, ê me û xiristiyanan, misilmanan ji hevdu cuda ne. Ji ber ku gelek ol li cem me hene û gelek netew li cem me hene, ji ber vê yekê cejnê me jî ne wek hev in, ji hevdu cuda ne. Gelek cejn li cem me li misilmanan hene. Em ê niha bi hevdu nas bikin ji bo va cejnan em çi dikin. Di wane xwe borî de me nas kir em çi amadekariyên cejnan dikin. Em ê îro bi hevdu nas bikin em di van cejnan de çi dikin. Ji xwe zarok no li vê sibehê di roja cejnê de sibehê em zû şiyar dibin ji xew, em kincên xwe nû ê ku me ji bazarê kirîne em li xwe dikin, em porê xwe şeh dikin ne vê dê em Bota xwe jî li xwe dikin, em hazir in li vê dê ji bo em herin cejnê. Ji xwe zarok in li vê dê bi zarok cejna qurbaniyê û cejna remezanê em çi dikin zarok? Her kê racin kîsekî û li mala digerin dibêjin wa çi? Sibha we bi xêr, eyda we pîroz bê ne? Zarok li vê dê diçin malan ev mal çi didin wana? Şekira didin wan. Ji xwe zarok bi kêfxweşî, bi coşeke mezin li van malan digerin. Çima? Ji ber ku kincên wan nû ne, porê wan şehkiriye, cilê wan pir xweşik in, bi coşeke mezin bi hevalê xwe re, bi xizmên xwe re li bi hevdû re li malan digerin, li şekiran digerin, bi gotina çi derbasî mala dibin? Bi gotina sibha we bi xêr, eyda we pîroz be. Ji xwe zarokên hêja û delal li vê dê dayika me, bavê me çi dikin di vê rojê de? Dayika me jî bavê me jî kincên xwe li xwe dikin. Hevalê bavê me tên derbasî mala me dibin em çi dikin? Em ji wan rêzgirtinekê digirin. Em çayê dideynin ber wa, em qehwê dideynin ber wa, şerabê em dideynin ber wa. Li vê dê sênîka şekir jî em li wan digerînin. Li vê dekê dema hevalê bavê me tên mala me, bavê me bi xwe re dibin û diçin malê hevalên xwe, malê cîranê xwe. Diçin malê xizmên xwe bi coş û bi kêfxweşî diçin serdana hev dikin. Vê dê dayika me çi dike? Dayika me ji kincê xwe li xwe dike, xwarina me hazir dike, zarokên tên lerî dixin şekir didê wana. Li vê dê ev cejn bi coşeke mezin bi kêfxweşî tê derbas kirin. Ji xwe zarokin û gelek cejn li cem me hene, li vê dê li cem me li misilmana cejna qurbaniyê û cejna remezanê zarok digerin, şekiran digerin. Me bi hevdûr nas kir gotina çi derbasî mala dibin. Sibha we bixêr, eyda we pîroz bê. Zarok no piştî ku şahî tên lidarxistin, cejn hene şahî tên lidarxistin. Li vê dê stranbêj tên stranan dibêjin, stranên xweş dibêjin. Ne, li vê dê zarokin û dema li vê dê em bêjin ê stranbêj rawestiyan, li vê dê zarokin hene çi dikin, şanoyan li dar dixin. Ji xwe li vê dê pir kêfa zaroka tê dema van şanoyan dibînin. Hem ji kê dayik û bavê me dema dibînin çawa zarokê zarok serkeftî ne, çawa ev zarok bi coşeke mezin tên şanoyan li dar dixin, pir kêfa me tê. Ji xwe li vê dê jî hin hin zarok hene çi dikin? Dîlanên govendan digerînin. Ji xwe govend û dîlanên cur bi cur. Hunermend jî me nas kir ku hunermend jî kê stranên xwe pêşkêşî mirovan dike. Ev hemû Li bi hevdûrê şahiyeke mezin û şahiyeke xweş li dar dixin. Ji xwe em bêjin coşeke mezin şahî û cejn em temaşe dikin. Ez, malbata me, hevalê me, xizmên me em ê ku ev ê ku em van stranbêjan temaşe dikin, van dîlanan dibînin, em van şanoyan dibînin, em kêfxweşî wan temaşe dikin. Piştî şahî û cejnan em tên malê, em van şahiyan em kî em ku dê dibînin, di radyo de de em hez dikin, di televîzyona de em temaşe dikin, bernameyê girêdayî vê rojê jî kê li ser televîzyonê tê tê em bêjin tê lidarxistin. Ji xwe cejn ji kê em cejnan jî ku me guhdar kir, me temaşe kir, li televîzyonê me temaşe kir. Ji xwe zarok no em çi bêjin? Ji xwe em em derbarê vê girîngiyê em her kesî pîroz dikin. Hevalê xwe, xizmên xwe, cîranên xwe, bi kêfxweşî em di serdana hev dikin. Dema ji xwe ev cejn xilas bû, cejna qurbaniyê an jî cejna remezanê sê roj in. Roja yekem zarok ji xwe diçin malan digerin. Bavê me jî bi hevalê xwe derdikeve. Rojê duwa û sisiya jî em bi dayik û bavê xwe re, bi malbata xwe re em diçin serdana cîranê xwe dikin, serdana xizmê xwe dikin. Zarok min vidê wana me pir hêsan e, hem jî gelekî xweş bû. Me bi hevdûr nas kir, di vê rojê de em çi dikin? Em çi dikin zarokno? Em bi hevalê xwe re li şekira digerîn ne? Ji xwe kengî di cejnên Remezanê û cejnên Qurbaniyê de. Ji xwe zarokno li vê de gelek netew li cem me hene, gelek ol cem me hene. Her olek, her netewek cejna wî jî ne wek cejna me ne. Ême li vê dê zarok em li şekiran digerin lê li cem xiristiyanan, cem êzîdiyan ne wek me ne. Cejnê wa jî ne cejnê me wan ne wek hev in. Cejnê wa ji yê me cuda ne. Xwe zarok ne wana me pir xweş bû me nas kir. Niha du pirs hene mêva her du pirsan li ser deb çareser bikin. Ji xwe du pirs li cem me ne. Her du pirsê me pir hêsan in. Pirsa me yekem çi dibêje? Dibê çi cejn li herêmê te tên pîrozkirin? Destpêkê me pirsa xwe li ser deb binivîsin. Pirsa yekê çi dibêje? Çi cejn li herêmên te li herêmên te tên pîrozkirin. Zarok çi cejn cem we tên pîrozkirin? Ka hûn bersivê cem xwe binivîsin beriya ku ez bersivê bêjim we. Ji xwe li vê em bêjin cejna Newrozê, cejna kedkara, li bêjin roja aştiyê, gelek rojê girîng û taybet li cem me hene, em haziriya û amadekariya ji war dikin û em van rojan jî pîroz dikin. Em bêjin cejna Newrozê, cejna kedkara, û roja aştiyê. Aştiya çi? Aştiya cîhanê. Em ji bîr nekin. Ji xwe zarok ne gelek rojên diyar li cem me hene, gelek gelek rojên girîng li cem me hene, hem jî gelek cejn li cem me hene, em van cejnan pîroz dikin. Em werin pirsa xwe duyem çi dibêje? Di cejnan de çi amadekarî tên kirin? Me diwana xwe çîrove kirîne? Ez ê niha pirsa xwe binivîsim. Beriya ez bersivê bidim, ez bi hêvî me bersiv li cem xwe nivîsandibê. Me got çi pirsa me çi ye? Di cejnan de pirsa di dua di cejnan de çi amadekarî çi amadekarî tên kirin? Zarok re me çi got? Me got em cejna de çi amadekariyan dikin? Em kincên xwe yê her cejnekî tê em bêjin tên kincên me ji xwe kincên her cejnekî ji hevdû cuda ne. Em kincên xwe hazir dikin. Kincên nû li xwe dikin. Çi dî em dikin? Bi hevalên xwe re digerin. Û wan pîroz dikin. Xwe zarok no em gelek amadekariyan dikin ne? Em çalakiyên cûr bi cûr li dar dixin. Em ê li vir binivîsin. Em çalakiyan çalakiyên cûr bi cûr tên li dar xistin. Em gelek amadekariyê xwe dikin, em haziriyê xwe dikin ji van cejna re, ji van rojên pîroz re. Ji xwe zarokno li vê dê pirs û me pirsê xwe çareser kir, pirs û bersiv me nivîsand li ser deb. Ez bi hêvî me ev wane gihişt we, agahî li cem we çêbûn. Ji xwe zarokno wana min her vê dê bi dawî dibê û bimînin di kêf û xweşiyê heta waneke din.